Fermû danîştin de Ciwan bû. Ciwan bû. Tenê min tiştek meraq kir. Bêje çi? Niha hûn her du dibêjin Nazê were li mala min razê. Nazê were mala te razê yan mala mamoste Şivan razê? Nazê here ku derê? Here ku derê rast e. Wa Nazê perîşan kir. Here mal here ku derê mamoste? Naxi min Maşallah. awayekêk din Me gotiye gelek mam. Nazî û Nazenîn û Nazdar û Nazelî hene dizane. Ji ez tira wisa diçe. Têra wan heye ne? Xwedê dil bixwen. Walla hûn her du hêja ne ku hemû naz werin cem we. Hemû naz. Mamoste. Bi Bila rastî. jinkê me nebihîzî wê hesûdiya bikin aman aman. Dibêjim. Hesûdî hene ne? Hesûd gelek in tiştek nabe. Binêrin ev 1990 de min mamoste Şivan Perwer dîtine li Almanya. Her wiha mamoste Nasirê Rezezî. Doh min got mamoste wellahî tu gênc maye. Ciddî ha bê bi rastî tu gênc maye. Gênc nemaye kesên ku Şivan Perwer berê dîtine û niha dibînin. Ciwan nemaye ciddî ez dibêjim. Ne cigara min heye. Bê mujamele. Ne jiyana min şevê heye ez sporê dikim. Me divê bedenekê mirov dijî gerek wek qedr û qîmetê wê bedenê. Aqil heyî, heş heyî bedenê kontrol dike. Da mirov tendurist bigire, da mirov dikane baştir xebatê jî bike. Ne wisa? Sirrekî din tune. Jiyan wisa he? Sirrekî din tune sir. Ez dixwazim tu ji min re behsa Ez jiyanê hez sirrê vê dikim. ciwaniyê bikî. Ez jiyanê pir hez dikim. Tişta ji xwe re nakim xem. Dibêjim Tiştek hat û çû ne di dû. Hat û çû, heger tu neşê vegerîne, çareser bike, ne di dû. Zanê? Tiştê çû ne di dû. Ber wê jî mirov her dewam bike, jiyan berdewam e. Yanî heger me dikanîbîya me yê dê û bavê xwe şûnde vegeranda, ne wisa? Em nikarin. Ber wê.